25 سال بسر خیانەتە سیهۆیەکی ئابدا دەرباز دەبن و هێشتا برینێن vê tawana niştimanî û neteweyî bê temamî sarêş nebûyne. Ev jî piştî çarek sadeyê ji hêrişa Supaya rejima Saddam Hüseyin bi hevkariya hêzên Parta Demokrata Kurdistanê bo ser hewlêra paytext ya xudan xewnên azadiya gelî ku ev jî bo egerê şehîdbûna bêdehan pêşmerge û fermandên aza û cavnetirsê nêketiya niştimaniya Kurdistanê û opozîsyona Iraqê û têkoşerên rêka rizgarî xwaziyê. Ew hêrişa hovana û vegerandina Supayê Beez bi tinê piştî 6 salan bûye ku xelkê Kurdistanê ser hildan kiribû. Bi tinê 6 sal bûn bê piştevaniya hevsoz û civakê nêvdewletî, milletê Kurd berê binyatê ezmûna demokrasiyetê bi xwe danabû ku ew jî cihê piştevanî û hevsoziya civakê nêvdewletî bû. Rast e gelê me bi qurbanîdan û rejdbûnê li ser dirêje pêdanê bê xebat û xwaragiriya êketiya niştimaniya Kurdistanê û bê piştevaniya dostan. Şiyan bi ser hemî astangan da zal bin. û rêka aştî û lêborînê bo geşepêdana ezmûna Kurdistanê peyda bikin. û rêka avedanî û serkeftinê bi ser hemî tiştekê dîda serbêxin. Belê hêşta piştî borîna çarek sedeyî bi ser evê karesatê da ku bi dest şînwarên xerapiyên derûnî û moraliyê dinalin ku paytext bê taybetî û Kurdistan bi giştî ê xistiye hember ji navçûnê. Sepandina dîfaktoya hêzê û têkelkirina ecenda û destêwerdanê nêvdewletî û têkdana hevsengiya hêzê milmilaneya siyasî bûye. Êketî bi taybetî û gelê Kurd bi giştî bê pêtivî dizanin birîna tawana sîhoyekî ap êk carî sarêj bibîn. Ev jî dê bi evî awayî bîn. Demê dest ji ferhenga xwe sepandinê û dîfaktoya nerewa berdan. Bijardeya demokrasiyê, azadî û dadperweriya rastteqîne bigirîne ber ku dîr bît ji zulm û girtin û eziyeddana xelkê. Salaf li şehîdên bersîngê Supayê Beez girtîn û tevaya şehîdên gelê me. Salaf li sebr û xwaragiriya gelî koçaf lê paşerojeka geştir. Salaf li xelkê xwaragirê hewlêra paytextê Kurdistanê. Mekteba siyasiya êketiya niştimaniya Kurdistanê.